Merheba ji we re gelî guhdar û beşdarê min î delal û hêja. Carkê dî jî di bernama Qurçika Tenduristiyê de ez li hember we mam. Ez dibêjim bi tenduristî bimênin, bi xêr û xweşî bimênin, bi azatî û bi selametî bimênin. Guhdarên hêja ez ê îro tiştekî cuda ji we re bêjim. Carna însanin hena wilo tim bêhal in weke ku xewa wa tê, destê wa li îş naçî, destê wa giran a. Dibêjin axleb ev tijî li ser jina heye. Dibêjin destê min li îş naragirî. Yanî bi mêra re jî heye bes bi giranî bi jina re jî hebe ya. Dewamlî wilo weke ku xewa wa tê, bêhal in, naxwazin îşkî bikin, hema laşê wa giran a û naxwazin tiştekî bikin. Wilo ji dinyayê sar in, wilo laşê wa giran a, betilî ne, ka çara vê çi ye? Ji bo vê çi pêwîst e? Ji bo wê ev pêwîst e. Bera sirkenê bikî nav avekê, aveke xilba, xwe bi wê ava sirke bişoyî û xwe ziwa nekî. Ew av bera lê bi xwe lê ziwa bî, xewlê laşê xwe de nedî, wê ji vî halê xerab xelas bî. Rojek, du, do, sê, çar, pênc roja nîhayet roja yek emîn Derbas nebû, bera roja dî jî wilo bikî. Roja dî nebû, roja dî, roja dî nebû ya dîtiranê wê ji vî halî xelas bî, wê laşê wî sivik bî, wê jêhatî bî, wê sexî bî, wê bî weka mûçink. Wê bî weka mûçink. Ew yek. Guhdarên hêja tiştekî dî ji ji we re bêjim. Carna însan dişewitî, çayê pê de dirijî, ava germ pê de dirijî, rûn pê de dirijî. Ev jî exleb ewa jina ye. Dirijî û vêca dişewitî û dewsa wê şewatê li canê wî dimênî. Ji bonî dewsa wê şewatê ku ji canê wî na rabî, çermê wî xweşik bibî, çi pêwîst e, çi lazim e? Ji wer bêjim. Ez ê bêjim. Dohnê gwîza hindê bera tê bidî wê ew dewsa şewatê ji laşê wî narehet bî. Belê. Guhdarên hêja ez ê tiştekî dî ji wer bêjim. Ama ji bîr nekin ha ji dora xwe re bibêjin û yanî ne hewceyê hûn bi telefona jî li min bigerin. Gerçi telefona min jî dilê min jî deriyê min jî ji we re vekiriya lê belê ji her kesî re tişt lazim e. Guhê xwe binê. Vêgeyê me ji bîra dikim. Zanê. Ez ji bîra dikim ama hûn ji bîra nekin. Ji bonî êşa qirikê, ji bonî serêşê, ji bonî mîgrenê çi pêwîst e? Di kevçî xwa di kevçê xwarinê hingiv. Di hebjîkê qeysiyê tir qeysiyê yani di heb kevçî jî bê xwarinê sirka û di heb jî dîsanê kevçî lîmon û hinek jî kê xwê tevlî bikin û di nav ava wilo şîrgem de tevlî hev bidin tevlî hev bikin û piştî we qenc tevlî hevdû kir vexwin û nemezinin gawa serê we jî rehet bûya qirka we jî rehet bûya. Dayê serê we jî rehet bî înşallah qirka we jî rehet bî û û laşê we jî rehet bî. Hûn derd û eleman nebîn înşallah. Ez ê vêna carkî dî jî dubare kim. Wextê qirka we biêşî, hûn bi şewbê bin, hûn ê çi bikin? Di kevçî bi ê xwarinê hingiv, di kevçî bi ê xwarinê sirka, di kevçî bi ê xwarinê lîmon û hinek jî xwê bereserdin, telî hevdû bikin, bikin nav aveka şîrgerm. Ne cemidî û ne wilo a, aveka şîrgerm. Qenc tevlî hevdû bide, bikin, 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 tev wilo tev bidin, tev bidin, tev bidin û vexwin. Hûn ê meyzênin înşellah ga wî Xwedê efiyet dawe. Heydê bi efiyet û bi aramî û bi tenduristî bimênin.